stûdyoyê birêz Îsmaîl Hesan mamosteyê dîrokê li Zanîngeha Selahedîna Hewlêrê li stûdyoyê bi me re ye. Kek Îsmaîl gelekî bi xêr werî. Tedmûr erê kêm zêde her kes nas dike bilê hûn wekû mamosteyekî zankoyê bêjin ji aliyê dîrokî ve girîngiya Tedmûrê çi ye çawa ne? Yanî ji aliyê dîrokî ve Tedmûr Yekek ji wan şwêne cê şwênewar e di dinyê gişî de, di hemû dinyê de cihekî taybetî xwe heye. Yanî ana li Rojhilata Naverast, li Mexrib heye, li Cezayir şwênê Romanî, Yûnanî hene, li Lîbya Sibrata heye, li Efrîn, li Kurdistana Rojava, li Keleha yanî Nebî Hûrî li wir heye ew ê Romanî. Lê nisbetî Tedmur Cihekî xwe yê taybet hebû. Hem di dîrokê de wekû dîrok pêş 2000 sal zîyatir qerolî hebû û heta îro roj şwênekî taybet e yanî ji aliyê şwênewar de çimkî bi hezaran peyker û destnûs û û tiştê yanî dîrokî bi xwe digire yanî. Yanî arşîvekî mezin tê jinavbirin ji aliyê DAIŞ ve. Zor arşîvekî mezin ke yekek ji ji meztirîn û giringtirîn arşîvê dinyayê ye yanî. Baş e Kek Îsmaîl eger yanî Tedmûr him ji sembola keltûrê û dîrokiya xelkê Sûriyê ye. Yanî jinavbirina wê çi ziyanekê dide bi xelkê Sûriyê yanî tarîxa gelê Sûriyê winda dibe bi jinavbirina Tedmûrê? Yanî ew Tedmur bi xwe nimûneyek nimûnewkî nimûneyekî dîrokî ye. Yanî di du xuyanîkirin ku tarîxa navçe navçeyê xwe di di wextê xwe de yan yanî Yonan, Roman, Selûqî hatin wira. Lê ji aliyê din jî yanî ev DAIŞ ne tenê mesela Tedmur tenê têk dide. Hemû cê pîroz û şwênewar û tiştê pêwendî heye. Çi felsefeyek li pişt vî karî DAIŞ'ê de heye? Wella felsefeyek û yanî tiştekî nehêle. Yanî ne ne tiştê pîroz ne yanî bi binemayê yanî jêrxana dewleta têkdana kultura navçe bigore yanî. Îca eger Tedmur her yanî bêguman tiştekî giring bi xwe dibe yanî ew tiştê ku bê hilweşandin Bê şikenandin kulturekî mezin tê windakirin di dîrokê de. Çi qasî derbê bi şarestaniyeta mirova dixe ev karê DAIŞ'ê? Hate Mûsil jî kir, wê derê jî kir. Yanî ev e dijî mirovayetiyê ne. Yanî ev karê tê kirin bi rastî tu peywendî bi mirovayetiyê tune. Yanî cê fila delweşînin, cê êzîdiya delweşînin, cê îslamê delweşînin. Yanî tiştekî kultur û yanî helweşandin wekû çawa Mexol û katî xwe Mexol û hêrîşan dikirdin ser navçe. Yanî bi wî rengî hemû hilweşêne ke tiştekî yanî gorankariyekî di navçe de bike ke xelk girêdana wan bi navçe nemîne. Baş e Kek Îsmaîl yanî ji navbirina dîroka gelan ji aliyê DAIŞ'ê ve yanî eva çi tesîrekî saykolojîk heye me re dikare bêje DAIŞ şerekî nefsî bi quwet jî birêve dibe? Ew yanî eger tu bi bi rastî temaşe bike ev siyaseta hanê ne tenê yanî DAIŞ bi wî rengê giştî kiriye bes ev siyaseta ye yanî mirov kar bêje beşek ji kultura Rojhilata Naverast. Yanî karê xwe meselen hikûmetê serdestê Kurdistanê wan jî kultura Kurd têk dane. Yanî kultura Kurdî jî wan têk dane. Yanî her tiştekî hebû bi şwênewarê Kurdî jî tê têk dane. Îro roj ev e şwênekî dinyayî yanî cîhanî ye. Tedmor ciyekî dinyayî ye. Lê ew kultura ku bi kar dihat di wextê xwe de Tirkan jî bi kar anî dijî Kurda. Bi hezaran cî li Îranê jî bi kar hatiye, li Iraqê jî, li Sûriyeyê. Yanî kultura mileta jî hatî perçiqandin bin nigê leşkeran de yanî. Yanî UNESCO tenê nerazîbûna xwe niha li hember vê yekê ji nav dibe. Yanî mesela Neteweyên Yekgirtî daxwaz dike ku were parastin. Neteweyên Yekgirtî dikare van asewarana biparêze? Bawer nakim. Ew tiştekî yanî nikarin. Madem mesele pêwistî bi hêz heye, bi hêz. Ev îşaya gerek hêzek biparêze. Ma UNESCO çima Êzidî neparastin? Êzidî jî kultura xwe hebû. Çima UNESCO navçeyê Kurdistanê nabe? Çima Mûsil neparast? Mûsil jî hemû têk dan. Yanî ew bi biryara nayê çareserkirin. Bi biryara û bi rawestandinê lazim e gerek leşkerek, hêzê dinyayî eger rast dibêjin yanî hemû hêzê xwe bi kar bînin karibin vê şerê reş rawestînin. Niha hûn wekû mamosteyekî dîrokê Tedmûr tenê girîngiya xwe na dîrokî heye yan jeopolîtîk li aliyê jeopolîtîk ve jî girîngiyekî wê heye? Ji ber ku te dî naverasta bajarê Sûriye welatê Sûriyê de. Tedmûr bi rastî heger Tedmûr tekeve destê DAIŞ. Yanî ew badiyet Şam jê re dibêjin, badiyet Şam. Ev ji alîkî de yanî berey Iraq aliyê Ramadî û badiya Şamê dikî yek. Dikete yek yek front, yek yek bere. A didwa Tedmur dikevete naverastî Sûriyeyê. Yanî wextê ku DAIŞ têkeve Tedmurê de yanî dergeve dibe ber û be Şam here, ber û be Humus here, ber û Furat mantiqê navçeyê Kurdî de here. Di do tê xuyanîkirin ku yanî destpêka hilweşandina rejîmê rejîma Bexdad û Şamê ye. Yanî ev şikestê çê dibin, ev jî encamê şaşiyê wan in. Ew rê didin. Eger kêşe çareser bikirina, problemê nav xwe çareser bikirina, îro roj yanî DAIŞ kê ne DAIŞ? Miletê navçe eger alîkar wan nebe, DAIŞ nikare hîç bike yanî. Baş e, îro parlamenterekî Sûrî gotê li bultena sihasê ya Rûdawê de gotê me sedî newêdê asawarên Tetmûrê me veguhestke. Ewên ku mane yanî hetmen ewê ku zaf mezin in erdê van û ewana werine ji navbirnê zêde tiştekî wisa girîng tê de ma heye bi raya wan? Wellahî ez yanî ez çûme Tedmûrê bes nizanim çi birine çi maye lê her şitek hebe Gel ha mane mesela derîn ha mane. Mezin mane dawî muze heye methef muze heye şano heye Peykerê mezin gelkî mezin hene, nigê yanî tem dîrokî hene. Ez bawer nakim yanî. Zanyariyê we hene Kekê Îsmaîl ku ew asawarên Tedmûrê vedigere kîjan serdemê? Serdemê 2000 pêş zayînê de. Serdemê yanî Romanî, Yonan, Yonanî li wir bûn, Romanî hatine. Ew serdemê wan in. Yanî wextê ku çûne di dîroka navçê de gelek şwênewarê Romanî, Yonanî. Navdar. Tedmûr niha yê şûnewarên Romanî û Wextê xwe di piştî wextê ku Roman yanî di wextê Romana de ew navçe bû te wekû navçeyekî serbixwe. Wekû serbixwe û heta dijî Romana jî derketin. Rolekî mezin hebû di dîrokê de çimkî mewqeyê xwe, şwêna xwe, şwêna xwe yê dîrokî ye. Yanî rêyê bo Kendaw, rêyê bo Bakurî Sûriya Başûr, Rojava, Rojhelat ne tenha yanî giringî xwe yê dîrokî heye, giringî xwe yê jeopolîtîkî jî heye. Wekû mewqeyê xwe dikeve navçeyekî nêzîkî Humus nizam bes 200 kîlometre. 200 kîlometre, 250 kîlometre nêzîkî Şam e, riya Şamê ye. Rêyê ku dirin Şamê ji Cezîrê, ji navçeyê Kurdî de tên Dêra Zorê, dirin Tedmûrê, dirin Şam. Ew rê hemû qepat dibin yanî. Baş e niha hikûmeta Sûriyê dibêje me sedî newedê parastiye. Min girî ma me sedî 50 be. Dikare ew ku desta ye jî biparêze? Bi raya we. Bawer nakim. Yanî welatekî bi xwe yanî îro roj rejîm bi xwe yanî wextê ku bermîla tavê ji navçe şewitîne bi xwe jî navçe hene dîrokî ne. Çend qas navçe li Sûriyê de wisa hene girîng e? Zor yanî li hemû şwerî de ye. Ya cihê şer lê heye li Helebê. Helebê şerekî dîrokî ye. Na ew navçe ku Sûriyê yanî ku asawarên dîrokî wisa wekû Tedmûrê û wana tê de hebe hene navçeyên din ê Sûriyê jî wisa? Hene bes ew Tedmûr taybet e. Yanî nisbe hene meselen ew ê cihê yanî dîrokî ne bes wekû Tedmûr tune. Tedmûr şwenekî taybet e bi rastî. Lê mesele yanî ketina yanî ketina Tedmûrê manayekî xwe yê siyasî mezin heye. Ne tenê dîrokî. Yanî dîrok ew. Yê bandorê gelekî ser nefsiya gelê Sûriyê bike bi raya we? Yanî wê tewazinê hewsengiyê biguhere. Yanî wê biguhere û metirsiyekê ew peyda bike. Çi metirsiyekê? Metirsî ew yanî DAIŞ bihêz bibe. Ew çekê ku îro roj li Ramadî dikeve destê wan. Çekê ku ji hikûmeta Sûriyê têke destê wan, wê bînin Mûsilê, hemerê ew hemerê ku Ramadî girtine, wê bînin navçeyê nêzîkî navçeyê Kurdî bikin. Wê hêrîşî navçeyê Furat ser bi Kurdistana Rojava, sînorê Kurdistana Rojavayê, wê herin navçeyê din nav Sûriyê de, aliyê Humus de, baliyê Şamê de. Yanî wê hewl bidin sînorê xwe fire bikin. Yanî sînorê wan jî Badiyetê Şam hem dige sînorê muhafaza yanî parêzgaya Şam, parêzgaya Humus, Qorzîkê dige Reqa, Yanî û hem jî digê Dêra Zorê û li ser Iraqê Ramadî yanî navçeyekî gelekî stratejî ye. Wala dengên şer zû bi zû têne guhartinê jî hekû hev çi bêjin. Gelek spas kek İsmail bo hatina we. Birêz İsmail Hesan mamosteyê dîrokê ya zanîngeha Selahaddînê li Hewlêrê. Belê.